Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî bimînin, bi selametî û tenduristî bimînin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt li gorî dilê we bî. Guhdarên hêja bernama me îro ya xewna di serî de însan di xewnê de doşekê bibînî. Doşek ya jî ew textê însan ku li ser dirazî, doşek, dîwan, qenepa ah însan vana di xew de bibînî çi ya? Ê di xew de bibînî gawa wî doşekek ya jî qenepekek kerî ew însan wê gihî xêreke mezin yanî menfaeteke mezin wê lê bibî. Wê bereketeke mezin lê bibî. Wê li ser destê wî na emelê salih çêbibî. Hinek jî halo dibêjin dibê na wele dîtina doşekê, qeryola, texta, ev textê însan ku li ser dirazin dibê rehetiya. Ê ku va di xew de bînî wê bigihî rehetiyê. A belê heçîka ev text, qenepa, doşek ji zilama re hizn e, heps e, xaniyê teng e. Ji aziba re, ji bêkara re zewac e, ji pîreka re welidandine wê zaroka bîne. Hinek jê dibê na wele dîtina doşekê, qeryola, qenepa, somya dibê delaletî ser siqintiya dikî, delaletî ser ku wê madê wî nexweş bibî û Hinek jî dibê na wele wê delalkî ser stranê dikî û reqsê û rehwê û xefletê dikî. Belê. Însan di xewnê de be'lîf bibînî çi ya? Be'lîf, hin dibên be'lîf, hin dibên zembelîş wesaîre hûn çi jê re dibêjin bibêjin. Dîtina be'lîfê di xewnê de zewac e. Malê xwe wê biparêzînî û wê sirrê wî jî kê dernekevin derve û wê teba wî na westandina wî na bi dawî bibî wê êdî rehetiyê bibî. Ma çi guhdarên hêja melqet. Bi erebî melqet yanî cimbiz ev bi tirkî dibê qerge û cû tiştê wilo pansa tiştê ku wilo maşik maşa maşik însan vana di xew de bibînî çi ye. Ev jî delet ser zaroka dikin. Belê zarokê wan a wê siqintiyê dine wan a. Belê. Ew jî çûma çi însan di xewnê de guhdarên hêja însan di xewnê de hibrê bibînî çi ye hibir. Bi erebî medada bi tirkî murekeba û bi kurdî jî hibr e. Dîtina hibrê di xew de keramet e û ew însan wê bilind bî. Ê bibînî di xew de gawa hibr murekeb bi cilê wî ve bû wê xwediyê wa cila tevlî tiştna bibî. Tevlî tiştna ne li rê wê bibî. Ema wê bi silametî jê derkevî. Ê ku bibînî di xew de gewa wî murekeb li cilê wî ketina murekeb jî kê ew wextê ku reş bî wê nivîsandineka girîng bikî. Ew jî çû. Ma çi guhdarên hêja însan di xewnê de ew cihê ku wilo. Pembû lê diraxin, pembû dirisin, pembû didin hev wê derê bibînî çi ya mexzel. Ê ku bibînî di xew de wa wî di cihê pembû de ya wê keçikî jê re çêbî ya jî wê xwêke wî çêbî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî ew gulokê wî pembû qut bûn ya jî wilo ew tayê wî pembû qut bû. Dibe heger mêvanê wî hebin wê mêvanê wî biçin. Ê ku bibînî di xew de gawa wî pembû dikî gulok. Di xew de dibînî gayî pembû dikî gulok. Ew çiya dibe wê alîkariya wî bi zilamekî biyanî re çêbibî. Ê din jî ya li dibêjin bêhna wele dîtina cihê pembû delaletikî ku wê îhtiyaciya wî bê dîtin û wê hinek jî alîkariyê pê re bikin. Ew jî çû. Ma çi guhdarên nêja însan di xewnê de dîreksiyon bibînî ya jî dûmana gemiyê ya jî ev ew ê ku motora wilo najon pê digirin. A wana bibînî çiya dûman, dîreksiyon tiştê ku berê maşîna, ereba dî vî alî wî alî ê gemiya ji ê gemiya re dibên dûman. A ê ku vana bînî dixew de çiya belê delaletê ku wê ew însan ji aliyê qenciyê jî xerabiyê jî bê şiyarkirin. A qenciyê re jî ji xerabiyê re jî tê şiyarkirin. Belê. Ema ê ku bibînî gawayê bi dîreksiyon re bi dûmanê re wilo diwestî ew xêr di wê xewnê de nîne. A ê ku bibînî di xew de way bi dîreksiyon diçî ser ziyaretiya yekî nexweş ew çiya dibe ew ê nexweş wê bimirî. Hinek jî halo dibêjin dibêna wela dîtina dûman dîreksiyona delalet dikî ku wê di mala wî de însanin civatê bikin wê bigihîne hev û wê hinek xatir ji neka bixwazin di mala wî de. Belê guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî tê heta vê derê. Bi xêr û xweşî bimênin, bi silametî bimênin. Xewnê xweş, xewê xweş, şevê xweş, pêşerojê xweş jî hemû ê we bin û ji we re bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, her tişt ema her tişt li gorî dilê we bî. Bernama me bişopênin. Di şopandina bernama xewna de gelekî xêr heye. Belê. Lewra xewn qasid in. Gelek cara însan tişna di xew de dibînî nizanî çi ye. Carna jê jî tişna gelekî xweş dibînî Dibê qey ne baş e, ditirsî. Carna tişne gelekî xerab jî dibînî, fêm nakî. Bes wextê ku li vê bernameyê guhdarî kin hûn ê zanibin çi baş e, çi xerab e, yanî bi wî hawî hûn ê karekî baş ji me bikin înşellah. Dayê de bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî bimênin, bi aşîtî bimênin, bi tenduristî bimênin. Xewê xweş, xewnê xweş, şevê xweş, pêşerojê xwe jî hemû ê we bin û ji we re bin. Bereketa Xwedê li ser we bî, bes parve bikin, biecibênin û YouTubeê de jî ji kerema xwe ji bernama me re bibin abone. Dayê de bi xêr û xweşî min înşellah.